Cenazeye hunermend Mirperwer ku li Parîsê bi du Kurdên din re hate kuştin, li cihê ji dayîkbûna wî Mûşê bi stranan hate pêşwazîkirin. Serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane. Ji bajarên Derdorê gelek Kurd ji bo cenaze bi girseyî veşêrin li gundê Mirperwer li dêrika Ewran amade bûn. Çavê hemiyan li xatirxwastina dawî bû. Devlet pir berdikeve çünkü hunermend de strana dibêje yani ciwan e. Yani em naxwazin îdê me qetil bikin. Ama nalet yani sê salan şeydîm em neyê dawiye neyê mestiyê kemîne. Em bêjî çi? Wallah Xwedê qebîl neke înşallah. Yê ku kê kiriye kê nekiriye kewş e. Sersaxiyê ji malbata dixwazim. Sevalê te. Şehit namerin! Şehit namerin! Tu astangî derxistine ji were heta. Ya heta ne katıştıktın bir demeye durar nizamla. Şu anda yasaktır efendim. Yasak. Giriş çıkışlar yasak. Parlamenter herçi qaz li benda merasimeke bi aram bû jî lê leşkeran rê neda ku xelk derbasê gund bibe û tevlî merasima cenaze bibe. Di navbera leşker û girseyê de alozî derket. Ne tenê li derveyê gund, li nava gundê Mirperwer jî rewşeke awarte hebû û neheştin kes biçe ser goristanê. Em hatine gundê xwe ja li gundê me jî ew dikin. Nayle em keve ser cenazê xwe. Naylin ya tiştekî hey ya em devirê çend devirde yaşamıştı ya. Em qebûl nakin yani naletê lê tînin. Xwedê qebûl neke yani vî zulmanê. Ji xwe zulm bî qetil bî Mirperwer nehiştin em wî defin bikin bîle cenazê xwe. Kuştina Mirperwer û hevalên wî li tevahiya cîhanê deng veda. Hemû cîhan nerazîbûna Kurdan a li Ewropayê li pêşiya kamerayan dît. Lê cenazeyê Mirperwer li dûrî kamerayan di rewşeke awarte de hate veşartin. Maşallah dekak, Rûdaw, Mûş.